Şehîd Ronahî riya azad û saxê tu carî namir. Welatparêzê birûmet, hevalê hêja, em jî li ser navê Kongra Star em vê êrîşa bi hovana ku balafirê keşfê duh pênc hevalê me şehîd xistin li gundê Helicê yanî ne cara yekem e ku Erdogan bi hovîtî êrîşî hevalê me dike, êrîşî seranserê cîhanê tenê jinê ji xwe dike hedef. Em jî bi navê hemî miletê hazir, bi navê hemî Kongra Starê Jinê Cîhanê em vê êrîşê bi tundî şermezar dikin û em bangî raya giştî dikin, gelê ku îro me dibîne yê ku çavê xwe li vê komkujiyê digire, yê ku Erdogan destê xwe davêje her keviyên cîhanê û Erdogan naxwaze xwîn bisekine. Em dibêjin raya giştî yanî kes bila dengê xwe bêdeng nemîne ji bo vê komkujiyê. Em dibêjin îro Kurd bûne yek û yekîtiya Kurd a çêbû ê Erdogan her şerîyeta xwe winda dike naxwaze dûrî xwînê bikeve. Em jî dibêjin hemî gelê xwe, hemî welatparêzê ku xwe hilbijartine ser xeta azadiyê bere Erdogan baş zanibe ku gelê me ti cara Ne ji balafirê Erdogan ditirse û wê yekîtiya xwe çêkin. Di kûre zirar bê bere dûre biqetê. Êdî Erdogan her kêliyên azadiyê dixwaze ji me re bixwîne hel bike. Em jî dibêjin Erdogan em li her cihî hene, her çar parçê Kurdistanê û hemû gelê di nav de îro bi yek dengî em dibakin. Êdî xeta azadiyê wê bi ser keve û bindestî ti caran qebûl nakin. Her du rojê ku îro di dawî de Erdogan dest davêje Lîbyayê, dest davêje heta dixwaze di Mesrê ve derkeve. Yanî bi hovîtiya xwe Erdogan nikare bi ser bikeve. Di hundirê wê bakurê di hundirê wê bakur de cardî Erdogan êrîşî parlamentoyê me kirin. Her jinê ji xwe re hedef digire, dixwaze dijminatiya jinê bigire. Çima dijminatiya jinê digire dest? Ji ber proja Rêber Apo, ji ber jinê esas cihê xwe Şoreşa Rojava de girt û li îrada xwe xwedî derket. Ser vî esasî Erdogan êrîşî hedefê a jinê dike, dixwaze jina ji xwe re bike hedef. Em dibêjin Erdogan, em li her derî hene, her dayikeke ku tu şehîd dixe, wê kelemê di çavê te de. Em soza xwe bi hemî hevalê xwe yê jin re nû dikin. Ê ku bi qerêja destê Erdogan şehîd ketî, em li vê derê soza xwe cardî nû dikin û cardî dubare em banî raya giştî dikin. Ji bo Rêber Apo, ji bo hevalê jin ê ku ser destê sextekara şehîd dikevin, bere di ber çav re derbas nekin ti carî. Em ji vir heta girava Îmraliyê em dibêjin Rêber Apo, proja te wê bi ser bikeve, proja te wê bi ser keve û Erdogan wê bi bin bikeve. Her Erdogan dixwaze me qetil'amê re derbas bike, çawa li Efrînê hevalên me şehîd xistin, çawa îşkenca xwe û sextekarê xwe berdane nav dilê Efrînê, destavêtin dayikên me, dayikên welatparêz, kirin mertal ji xwe re, em dibêjin her cihî ne û em ê Şingal, Mexmûra, Efrîn, Kobanê em ê bikin mertal û em ê kine meqbeş dijmin re û em ê Erdogan kirine mertalekî çeteyekî ku çeteyê xwe îro bi ser me de dişiyêne. Bila Erdogan baş zanibe şoreşa Rojava ti carî bi bin nakeve. Bakur, Rojhilat, Hewlêr, Rojava hemî yek e. Di nav dilê hev de em jiyan dikin. Zaten Erdogan ji kîtiya Kurda ditirse. Ev mesaj, mesaja kîtiya Kurda ku heta jinê me kirine hedef. Em jî.